Temaşevanên hêja ez ê berê xwe bidim Qamişlo li cem mîvanê xwe Birêz Hesen Salih, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekêtiya Kurdistanî. Dem baş Birêz Hesen, pêşhateyên dawî hûn çawa dinerxînin? Ev şer wê heta kengê berdewam be? Gelek spas, silav û rêz ji kanala Ark. Bi rastî ez karim bêjim ku giranîk mezin bi ser Kurdistana Sûrî de hatiye ji dema ku Tirkê hovana Efrîn dagîr kirin û carê wî jî gotin em hatine Efrînê paqij bikin ji PYD û hevalbendê wê û em ê xweşiyê bi ser de bênin. Lê mixabin me nerî çawa koka Kurda di wir de rakirin û heta darê wan jî anha dikin zeytûnê wana kuştin, wêran kirin û nahêlin kes vegerê malê xwe û û opozisyona ku xwe bi navê şoreşê dipeyivî ew jî Şirîkê va caraimê wa bû û ji we xirabtir jî bû. Ev sînaryo xuya dike Tirk opozisyona dixwazin li deverê me jî çêbikin li Kobanî û Girê Spî, Serê Kaniyê û li Qamişlo û li Dêrikê. Lê tevî ku hêrîşê wana dest pê kirin û miletê me koçber bû li devera Girê Spî û Serê Kaniyê û berê xwe da Hesekê bi sedê Sara û li deverê dî jî wilo çêbû. Lê aniha rewşeke nû çêbû. Ew mesela ku Trump ev Trump yanî welatekî zilhêz weke Amerîka di ber çavê xelkê de kire kêre kêmasîk mezin da û aniha ew beramberî gelek rexnayê li hember wê mueseseyê Amerîkî û hêviyê me hene ku muesesatê Amerîkî jê qebûl nekin Partiya Cumhurî, Partiya Demokratî û Kongres û xeyrî wan e. Ev şerm e ji Amerîka re ku xwe Kolotor û kê Panevî Gowul em dibêjin ev tiştê ji neçarî rejîm berê kete deverê lê yanî em dibêjin tevî ku ev na ji alîkî tenê ji aliyê ewlehî demkî hinekî hêrîş belkî em karin bêjin ferah nebin lê ji aliyê pêşeroja ku. Birêz Hesen rekeftina rejîm bo Qesedê ve wê di berjewendiya kê de be vegera rejîmê bo herêmên Kurdî? Ev bi rastî xuya ye û Amerîkan rê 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 da Rûsa ku vî karî bikin. Rûsa jî weke bûne hostayê levkirinê di vê demê de û Qesedê jî xwedî berê jî têkiliya bi hev re hebûn. Yanî ti guhertina mezin li cem wan çênabe. Lê bi nisbet ji gelê me re ji tevgera siyasî kurdî tevayî ne Bi belkî beşin ne wek hev bin lê bi tevahî ez bêjim ne ji berjewendiyê miletê Kurd e rejîma Sûrî di vê dê de bê ji ber ku rejîma Sûrî ev 70 salî ji wextê ku xwe serxwebûna Sûrî çêbûwa dema Be'es û nîzamê hukmî halî di îro ti xweşî me nedîtiye û ti mikurbûn li mafê miletê Kurd nehatiye. Ez îro dibêjim Gerek xelkê Kurdistana Sûriyê bi tevayî û cihaliya me Kurdî li derve û Kurdistana Iraqê Kurd tevayî pêdaranekê fişara bikin li civaka navdewletî go ev şerê ha rawestê û ev parastinek navdewletî ji Kurdistana Sûriyê re çêbê bi tevayî çimkî yanî ev dijminê me yê hawîrdor dixwazin me tune bikin. Em hawara xwe digihêne civaka navdewletî ku bi mirovatiya xwe li mirovatiya xwe vegerê û li wa mebadi'ê demokratiyê ê ku pê dibekê şev û roj lê xwedî derkeve miletek heta niha 50-60 milyon li ser xakê ye û hê dixwazin wî tune bikin. Li vir jî li Kurdistana Sûrî em 4 milyon in û belkî 4-5 milyon jî ê deverê erebî de ne. Em têne pêlêkirin, ev nayê qebûlkirin û divê kar û xebat ya diplomasî û ya aştiyane neyê sekinandin û ji hundir rû jî ez dibêjim gerek miletê me ji malê xwe dernekeve, em li ser xaka xwe ne, em ê berxwedana xwe yê aştiyane bikin, çi dibê bere bê ji vê çarê bê ver pêşiya me nîne, em xwedî maf in û bere cîhan Baş e, baş e birêz Hesen. Mana rejîmê, mana rejîmê wê demkî be tevî ku rejîm dibêje ez ê sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê de hemî kontrol bikim. Mana rejîmê wê demkî be yan eger heye bi tenê peyam bin ji bo Tirkiyeyê yan jî ji bo Rûs yan jî ji bo Amerîkayê? Ez dibêjim ev ne ne bo dema wê ne yanî bi şiklekî giştî rejîm belkî bikeve deverna de lê ew yanî leşkerê rejîm û weke dibêjê îmkaniyatê wî tune ne ku yekser va devera bigirê û anha jî hê levkirinek nav dewlet xweşik çênebû çimkî anha nûnerê serokê Emrîkî berê wî li Tirkiyê li wir e wê guftûgo bê û civaka navdewletî hewldanê dike encûmena ewlekariyê ya navdewletî rûniştina wê heye. Yanî mesela hê jêr divê yanî lewhe ne gelkî zelal e lê bi kêmayî em karin bêjin ku rewş hinekî yanî ber xweşîk piçûk dipişê di va roja de ku çilo ew wêraniya bi ser Efrînê de bi ser me de nehat lê bi rastî metirsiyê gelekî mezin li ser pêşeroja Kurda Baş e, divê Kurd çi bikin? Divê Kurd çi bikin da ku wek ku te amaje pê kirî te gotiye keresata Efrînê carek din dubare nebe. Divê Kurd û aliyên Kurdî yên ku Rojava Kurdistanê divê çi bikin? Kurd divê Kurd Kurd divê bi yek helwestê bin, ew helwest ew e ku em miletek in li ser xaka xwe ne, divê em nekokiyê xwe nedine xuyakirin, em bêhtir li ser kesê ku tê mafê me dixwî, ew dagirkerê tirk e, sedem çi bê jî, sedem PYD bê çi bê, em îşê me ji vê tune ye, ji ber ku dagirkerê tirk e, eşkere dibêjin em hebûna Kurda dixwazin, em naxwazin Tirkiyanê Kurdî li ey dever, heta referandoma Kurdistanê jî dijî wê sekinîn tev li gor û cîrantiya Kurdistanê re hebû. Yanî em divê em fêm bikin û dijmin ne dost ti carî. Em li hev vegerin, em arî hev bikin li ser li hundirû jî û li ser warê diplomasî ê derve. Baş e PYD amade ye yekrêziyê bike di vê dema niha de? Ez dibêjim PYD ji xwe ev bi rastî ev rexnê me lê hene, rexnê xurt jî ji ber ku di vê demê de gerek ew girtiyê ku îtîraf nake bi hebûna we girtiyê siyasî gerek çarenivîsa we dabe xuyakirin û gerek nerînê xwe Netewî, qewmî jî xweşik zelal kirbane, nebêjê ez hê li ser mesela demokratiyê û weke dibêjê biratiya gila dimeşim ew ê ku ti nanî nade yanî gerek li xwe vekere siyaseta wê na bi ser neket û feşilî lê cardî em dibêjin sedema sereke ew e dijminê kurda her çar enzîmê ku mafê kurda xwarine ew mesûliya sereke ser wa ye ya ku tên pêl mafê miletê kurd dikin û dixwazin wî wêran. Baş e, Birêz Hesen fişarên navdewletî wê karibin operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê rawestîne? Belê karin yanî şer rawestînin û dûv re danûstandin guftugo di nav vêna dewletê zilhêz û di rêya Umam Mutehîde danûstandin çêdibe bi Tirka re û bi Rûsa re û Amerîkana re ji bo çareserî çêdibê. Ne mesela wilo Amerîka bê ez ê derkevim û milet nav li pê Tirka dibihêlê û ê rejîma Sûrî ê kesê dagîrker û xetera Îranî û ya ya terora DAIŞ ku vegerê û nexasim hadîna wê deverê de heye. Ev çênabê vî rengî hana divê guftugo bê ser çareserîkê. Eger ew guftugo bûn çêdibê wê hêvî çêdibin ku bi zanebûn ev mesele derbas bê û ev rengê hovana dawî bibe. Baş e, yanî dawîn pirsyar ew e ku Tirkiye wekû şirovekarên siyasî dibêjin operasyona Tirkiye niha di navbera Girê Spî û û Serê Kaniyê de ye. Eger heye di demên bê de operasyonên din li ser herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Tirkiye encam bide. Xuya ye yanî nêta yanî umîda Erdogan û seranserê sînor zêdeyî 400 kîlometrî vê meselê dirêj bike, xwera bike, kûrbûna 10 kîlometre yan zêdetir ev bi rastî tiştekî gelekî ne baş e ji Kurda re û weke gotî ti carî bi hewriya me bi Tirkan e ji ber ku an helber çavê me îro roj e. Wêran lê dikin. Ji ber wilo em ê hewl bidin diplomasiyên û çi karê ji me werê em bêjin û ev dijminatî bisekinê û ev hêrîş bisekinê û çareserî danûstandina aştiyane ji hemû mesaila werê û nexasim pirsgirêka Kurdî. Baş, gelek spas ji bo birêz Hesen Salih, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî, gelek spas ji bo beşdarbûna te.